Li parêzgeha Duhok 4541 bîrên îrtîwazî hene, hebûna vê jimara zor kartêkirinek mezin li kêmbûna ava jêrzemîn diket di paşerojê de. Dana moleta bo kolana bîra bi rêka Rêveberiya me ya Giştiye li Hewlêrê. Belê. Ew jî çawa ye? Destpêkekê êgê divêt bîrê bi kolî teban li deverê çiyayî ferq e ji deverê deştê. Deverê çiyayî lazim e 10 donem erdê zîraê hebe neke merema wî zîraet bît û li deverê deştê lazim e 40 donem erdê hebe niyet zîraê. Û mesafa bîra mesafa qanûnî mabeyna du bîra jî lazim e li deverê çiyayî 250 metre bin û deverê deştê 500 metre bin. Yek ji cotyaran gazinda dike ji bo nepêdana rê bo kolana bîra û xwedî rez û bîstana û ew rênmayên rêveberiya ava jêrzemîn li ser erdê wî diguncin. الان سەردانی محافظەی چەند کەشفات بەرێ قایمقامی نەعیە ئەنجومەن و موختار هەمووم کامل کردی هینایتمە محافظەی محافظە سەیدا عەسەن دەلێ کاکەوە بە ئامێرەی سووری لێدرایە ئەوە نابیتن باشە ئەو بیرە لێدرایە بە ئامێری سووری ئەگە بە ئامێری سووری بی و بەوێ دیبی چ ئەشکالشی هەیە ئەمن لە گوندان دانیشتوویمە تو ڕێ بە من نەدەی وەستێ مانگێ هەشت ئەمنەوە بەو معامەلاتەی وەمە. پسپۆرên jeolojî kolana bîra bi rengek berfireh û bê yasayek metirsî ye li ser kêmbûna ava jêrzemîn di paşerojê de. Ev zêde kolana bîra ev e jî katekineka silbî dikete ser rêja ava jêrzevî çunku ev e ya komkiriye bi melayîn sala heta wisa kom bûyî di bin erdê. Bes ev e jî kolana van bîra ne ku bêserûberiya me ye an nekontrol kirine. Ev e ji mecbûrî ye. Çi bo çandinê bît, bo vexwarinê bît, heta nuke wekî pêdivî mifaş avêt ser'et nehatiye. Çi rîbar bin, çi sede bin, wekî pêdivî proje mezin ser nehatîne çêkirin. Em mecbûrîn gundek pêdivî avê bîtin, çend hebîtin mecbûrîn bîrê bo bikolîn, bo vexwarinê bît, çi bo çandinê bît, çi bo heywanê bît. Hêjayî amaje ye, li dîv zanyariyên rêveberiya ava jêrzemîn devera Akirê û Sêmêlê ji deverên dewlemend in bi ava jêrzemîn. Selam Balayî, Dengê Emrîka, Duhok.